Li her cihekê bin dem baş, niha demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeş e û destpêkê de jî girîngtirîn ser nûçe. Siûd El Mala Sekreterê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye banga vegerê li Kurdên penaberên Rojavayê Kurdistanê dike. Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye ragihand ku hêvî heye destpêşxeriyên ne hene nêzîkbûnê navbera aliyên Kurdî de durist bike. Îro agir bi dexlûdanê çendîn gundên devera Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê ketû di encamê de bi dehan hezar donim hatine şewitandin. Rejêma Esed û PYD helwêstin û dibêjin ku ew cotkarên ku dexlûdanê wan hatine şewitandin qerebû nakin. Dubare silav. Sekreterê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye banga vegerê li Kurdên Rojavayê Kurdistanê kir û tekez kir ku mijara guhartina demografî li Kurdistana Sûriyê wê yek ji mijarên sereke yên gotûbêjiyên civîna Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye bê. Siûd El Mele, Sekreterê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye di lêdwaneke taybet de Ragihand ku civîna serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistan ya ku di dema niha de li Hewlêrê bi rê ve diçe, civîneke asayî û îtiyadî ye. Her wiha Sekreterê Giştî yê PDKS'ê da zanîn ku di civînê de rewşa Sûriyê bi giştî û ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî wê were gotûbêjkirin û bi taybetî guhertina demografî ya ku berdewam e li Rojavayê Kurdistanê. Siûd El Mela bang li tevaya Kurdên penaberên Rojavayê Kurdistanê kir ku vegerine ser zêdên xwe Da ku rol û hebûna Kurdan di Sûriya nû de bihêztir bê. Civata me civatek etiyadî ye. Her fitrake fitrake em dest bi civatê Lijna Merkezî dikin. Em tê de encamê hêja distînin ji bo ku hevalê me çi li welêt, çi li ji derve, çi li êdin karibin wê siyaseta hizb pêş dibidin û tetbîq bikin. Û ji ber wê jî gelek derba dibe sebebê ev civata me yek jê gelek tiştê muhim li pêşiya me ne siyasî ye. Wed'ê îtîlafê, wed'ê meclisê ye, wed'ê hizbê, wed'ê Sûriya am e. Evana tev de em ê tê ders bikin encamê hêja tê dibistînin ji bo hizb bizanin ser çi esasî gavê xwe bavêje û bi çi şiklî pêk bîne. Ev a gi îro tê xwestin ev yek. A din a muhim û a bêtir giring a peneberiyê ye û û derketinê ye û guhertina demografî di nav di welatê me de. Yanî li Efrîn be, li Kobaniyê be, li li Cezîrê be, li gişî demografiyên em tên guhertin. Em bangekê ba dikin miletê xwe tevdî vegerin welat û cih bigirin û em karibin Welatê xwe cardî ji nûh ve ava bikin, bi mukewinê kurdî dewra wî asasî bi hundirê avakirina Sûriya Musteqîl. Îro Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê dest bi civînên xwe kir û biryar e gelek mijarên siyasî û rêxistinî werine gotûbêjkirin. Li gorî zanyariyên Erkê dê civînê di wê mijara destpêşxeriya Ferensî û danûstandinên navbera Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê û rewşên rêxistinî werin gotûbêjkirin. Gera yekê ye civînê demjimêr yazdehê pêş nîvroyê îro dest pê kir. Her li ser civîna îro ya Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye endamê Polîtbûroya Partiyê Neşat Zaza ji bo erkê re ragihand ji ber rewşa Sûriyê û Kurdistana Sûriyê ya nearam civîna Serkirdayetiya PDKS'ê li Hewlêrê tê encamdan û gelek mijar wê di civîna partî de werine gotûbêjkirin. Ji xwe ve civatek normal e, her navê fetre û fetre civata lijna merkezî bi giştî çêdibe. Netîca vê koçberiya çêbûyî, netîca we gotî astengiya ku ana hene li pêşiya merhela ku Kurdistan Sûriyê tê ve derbas bû, belkî lijna merkezî dewr û ber hinekî belavela bû. Ji ber wê jî we gotî hevdîtina me li Hewlêrê çêdibe belkî ne li Kurdistana Sûriyê. Tiştên sereke ku îro roj di vê civatê de bibin belkî balkêşiya ku xelk ew danûstandinê ku li ser vê civatê çêdibin her wiha li ser meseleyê ragihandinê û Facebookê li dira hanake ino ev civat berê bi ku de ye. Ême em dibêjin ev civat berê wê nake li berdewamiya kar û xebata hizbî ye, berdewamiya kar û xebata ji 57 heta wekî roja îro ye, berdewamî kar di ber pêkanîna mafê miletê me tundê Kurdistan Sûriyê de. Tiştên dî jî ê sereke meselên rêxistinî ne girêdana bi danê girêdana kongreyê me û ew e jî wek gotî îstihqaqek şer'î ye di pêşiya muhaftekê ne. Muhaftek mefselî ye xwestekek pê heye ew xwestekê anakê darûrak wê heye ew kongreyê anakê li derkevê. Her wiha astengiyê û kêşên ku îro roj hizb tê ve dimeşê. Ew e jî li em pêşiya we gotiye em çi dikarin bikin bo wê nake, em çawa dikaribin çareseriya va kêşeya bikin, em ê çawa dikaribin va kêşeya bixin bin xizmet û xaka gelê xwe de. Bo wê jî em dibêjin ev civat belkî netîceya wê civatek mefselî ye bi nisbet li pêşiya dîroka hizba me û li pêşiya kar û xebata me di rewşa îro de. Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di lêdwanekê de ji bo ARK ragihand ku hêvî heye ku destpêşxeriyên niha hene nêzîkbûnekê navbera aliyên Kurdî de durist bikin ji bo gihiştin bi çareseriyekê. Em ne wek hizb danûstandinê PYD'ê em wek encûmen, wek meclis em danûstandinê PYD'ê dikin. Lê dewra hizba me heyî û hevalê me jî ji vê fedî nakin hizabê bi me re ê mukewînatê meclisê dewra hizba me heyî. Em wek me ana got em ca din bi rastî û em tesîlata jî bikin ji bo em karibin nêzîk û ana meşrûê Fransî heyî ew mubadera Fransî û Amerîkîya jî rûniştin bi me jî kirin û bi wan jî kirin gelek rûniştin. Û hêviyê me ew ê evana berdewam bin û vê neqlê em cidiyetê li cem van van Fransîya jî û Amerîkana jî em dibînin û em dibînin gerek daxet bin ser me her du ciya jî û karibin me bigihînin hev û ew a metlûb ana di vê qonaxê di vê merhelê. Duh Serokatiya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê, ENKS, serdana partiyên Rojhilatê Kurdistanê li navçeya Kuhê li Herêma Kurdistanê kir. Şanda ENKS'ê ji aliyê Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Îranî, HDK, Mustafa Hicrî û endamên Desteya Serkirdayetiyê ya HDK ve hate pêşwazîkirin. Her wiha şanda ENKS'ê serdana Partiya Demokrata Kurdî li Îranê, HDK, jî kir û ji aliyê Emîndarê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdî ya Îranê, HDK, Mustafa Mewlûdî û endamê Desteya Serkirdayetiyê ve hate pêşwazîkirin. Endamê Desteya Serokatiyê Fêsel Yûsif taybet ji bo ARK'ê re behsa serdana Serokatiya ENKS'ê kir û got ku ev serdan di çarçoveya bihêzkirina peywendiyên Kurdistanî navbera Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê û partiyên Kurdistanî li Rojhilatê Kurdistanê tê. Şanda Desteya Serokatiya ENKS'ê pêk hatibû. Ji Mihemed Îsmaîl endamê Desteya Serokatiya ENKS û berpirsê Rêvebiriyê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Her wiha ji Silêman Oso Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye û Ne'met Dawûd Sekreterê Partiya Wekheviya Demokrata Kurdî li Sûriye û ji Fêsel Yûsef Hevrêzkarê Giştî yê Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriye û Fasla Yûsef Seroka Partiya El Wehde ya Demokrata Kurdistanî û Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKS'ê û Ced'an Elî Endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKS pêk hatibû. Şewitandina dexl û danên cotkarên Kurd li seranserê Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Herî dawî jî duh bi hezaran donimên zeviyên genim û cih li gundewarê Qamişlo û Serêkaniyên Rojavayê Kurdistanê hatine şewitandin. Rojane sê ta çar dever li Rojavayê Kurdistanê agir bi zeviyên çandiniyê yên cotkarên Kurd dikeve ku di encama wan agiran de Bi hezaran donim zevî têne şewitandin bê ku ta niha krîza wê şewatê were kontrolkirin. Jêderên xwecehî ji nava Rojavayê Kurdistanê taybet ji Arkê re ragihandin ku doh danê sibehê demjimêr 11 sibehê li her yek li gundê Tenûriyê, Şorik, Navker, li gundewarê Qamişlo agirek mezin bi zeviyên çandiniyê ket. û rûberek berfireh ji zeviyan şewitîn. Erê li gorî heman jêderan dana xuyakirin ku di encama şewitandina dexl û danên cotkarên Kurd de li gundewarê Qamişlo bêhtirî 2000 donim zevî hatine şewitandin, tevî hewla welatiyan ji vemirandina wî agirî re lê nikarîbûn wî agirî kontrol bikin. Heman jêderan ji arkê re dana zanîn ku li gundewarê Hîmo jî agir bê dexl û danan ket di encama wê şewatê de rûberek berfireh ji dexlan hatin şewitandin. Li bajarê Serê Kaniyê jî li gorî ku jêderên xwecehî ji arkê re ragihandin, agir bi sê gundan ket ew jî gundê Eyn El Hîsan û Alya û Til Hemê bû ku di encama wî agirî de zêdetirî 210 donim zeviyên genim û ceh hatin şewitandin. Li gorî jêderên Dezgeha Çandiniyê li bajarê Serê Kaniyê eşkere kiriye ku ji nîvê meha Gulanê ta niha di encama şewitandina dexl û danên cotkarên Kurd de li bajarê Serê Kaniyê û gundewarên wê Bêhtirî 1300 hektar zeviyên genim û ceh hatine şewitandin û gotin ji ber wê şewatê zerereke mezin gehiştiye xelkê deverê. Doh li devera Tilkoçer jî agirek mezin bi zeviyên cotkarên Kurd ket û dema ku hejmarek ji welatiyan dixwestin agirê bi zeviyên wan ketine vemrînin, neh welatî şewitîn û canê xwe ji dest dan. Li gel birîndarbûna 17 welatiyên din ku piraniya wan Birînên wan giran in. Ji destpêka werzê çinînê krîza şewatê li seranserî Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye û ta niha ew krîz berdewam e ku rojane sê ta çar dever agir rû dide. Wê ku ta niha şewata dexl û danên cotkarên Rojavayê Kurdistanê were kontrolkirin ku di encama wê şewatê de ta niha bi hezaran donim zevî hatine şewitandin ne tenê wiha lê belê şewat canê xelkê jî bi xwe re dibe. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser serdana şanda Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye li Sûriye ji bo her du partiyên Rojhilata Kurdistanê me li stûdyo mêvandariya Birêz Fêsal Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye kiriye. Birêz Fêsal tu bi xêr hatî. Ev serdan ji ber çi hate encamdan ji aliyê şanda Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye ve û ew babetên girîngê ku di civînê de hatine gotûbêjkirin çi bûn? Spas. Yanî hatina me li vê dirê ji bo pîrozbayiyê û hazirbûn bo sondana cenabê Serok Nêçîrvan ji bo Serektûriya Herêmê. Di vê navberê re me xwest em hêzên Kurdistanî bibînin li gor programê me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî beşek jê meselê Kurdistanî ye. Ê me berê jî mesela Serokatî û Herêmê Kurdistana Iraqê her wextî rewşa me tiştê dibê û ew na di sûret de ne. Em dixwazin hêzên Kurdistanî dîtirê bibînin. Me dest pê kir ê Kurdistana Îranê, Partiya Demokratî Kurdistanî Îran, Partî Demokratî Kurdistan, her du partî me dîtin. Dîtina me ji war e ji bo xurtkirina peywendiya di navbêna Encûmena Niştîmanî Kurdî wek Çarçewekê ku bercewendê miletê Kurd xwe xwedî jê re dibînê, dengê miletê Kurd li hundirûyê Sûriya digihênê xelkê navdewletî, dewletê îqlîmî, bi qasî wê jî kesên Kurdistanî. Me karîbû rewşa miletê Kurd tê re derbas dibê, em bigihênin va partiya, tiştê di nav me de dibê îro, Tiştê li ser miletê Kurd îro tê meşandin û wed'ê Kurd û girîza Sûrî û çareseriya wê ne me gihand dewa. Di wî wextî de jî me guhdarî li wa kir tiştê wed'ê miletê Kurd li Kurdistana Rojhilat di çi astê de ye û çi tê xwestin. Beş. Xalên hevbeş yê ku Her du partiyên Rojhilata Kurdistanê û şanda Serokatiya ENKS'ê ku ser hevbeş bûn çi bûn? Li ser çi yek nerîn bûn? Yek jê nerînê me wa yek bûn ino divê helwesta kurdî hebe seranser di Rojhilata Navîn de û di nav kesê navdewletî de ku îro divê helwesta kurdî seranser wek miletê kurd li Rojhilata Navîn em tê de em di wêna de yek bûn. Ya dîtirê jî em bi hevdû re bûn ku heta di Kurdistana Sûrî de divê yek helwestek hebe. Ev pirsgirêkê ku hey ê ku ê me em wek Encûmena Niştîmanî dibînin ti pirsgirêk ti wextî di aliyê xwe de me nedayîne. Her wextî me xwestiye em bi gengeşê û diyalogê çareseriya va nakokiyê ku hene ya ku bi aliyê PYD'ê de em çareser bikin. Ew her du partî jî pê re bûn ku divê destxistin Ê ku di piştî şoreşa Sûrî ku em karibin çi di destûrê Sûrî de çi wextê bê danîn çavdêriya dwelî divê yek bê û divê ev nakokiyê heyî. Bi rengekî ew êdî tirê bên hilayin. Di vî wextî de yê me me got em berê jî amade ne û ti nakokî ji aliyê me de nînin. Ev tiştê gavin ku behweriyê çêkê di nabêna me û PYD'ê de ewa ku girtiyê Encûmena Niştîmanî Kurdî rêdan bi karê siyasî ê ragihandinê divê ev mesela çareser bibin ji aliyê PYD'ê û hevalê ve. Baş e di vir de her du alî partiyên Rojhelatê Kurdistanê û Encûmena Niştîmaniya Kurdî jî behsa wê çendê nehat ku hûn bêjin kongreyek ango desteyek were damezrandin da ku berjewendiyên parçeyên Kurdistanê dî jî werine gotûbêjkirin yan nêzîkbûnek navbera wan de dirust bê kar li ser vê çendê eger heye were kirin yan jî her siyasetek û cuda ye. Li pêşgotinê me got em wek dibêjê tiştê hevbeş di nav me wa de got helwesta Kurdî Divê hebê û divê em karibin tiştê xwe bigihênine hevdu, ku nerîne kurdî tevayî hebê di Rojhilata Navîn de û bi kesê navdewletî. Lê ewa ku em karibin bi hevdu re yanî rêkê, kongirekî, tiştekî bikin, ew amadekirin jê re divê. Divê her cihekî ku hey berî her tiştî ew nakokiyê ku li wa hegel Eyra li Kurdistana Îranê, hegel ya Tirkiyê, hegel Kurdistana Sûriyê divê Çareser bibê heta ew kongir bi kar werê. Ez vê navberê re dixwazim bibêjim 2013 cenabê Serok Mesûd ber pê de di Temûzê de 2013 ku ew kongir divê li dar kevê û konferansek çêbû. Mixabin neçû serî di wî wextî de. Ew jî girêdayî bû pirsgirêkê ku li her alîkî divê çareser bibin berî her tiştî heta em karibin kongirek tevayî çêbikin. Baş e ew astengiyên li pêşiya xebata Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û Partiyên Rojhilata Kurdistanê çi cure astengî ne û çi nêzîkbûn navbera wa astengiya de heye heta ku ber bi xebatê bidin û armanca her du aliyan heta çi radeyekê ji hev nêzîk bû? Ê Rojhilatê yanî hinekî tiştê di nav me wa de meselek cografî em wana hinekî dûrî hev in di mesafetê de. Em wek Encûmena Niştimanî Kurdî wek miletê Kurd li hundirê Kurdistana Sûrî her wextî Tiştê got bê bûyerin got bin Kurdistanê seranser li başûr, rojhilat, li bakur li timamî em di nav de ne û em di sûretê wê de ne û bi qasî wê ew jî dixwazin pê re bin yanî ti asta yanî ti nakokiyê di nav me wa de. Astengî. Astengî jî. Zehmetiyê ku têne pêş. Zehmetiyê ku tên pêş em wana coxrafiyên ne yanî peve ne lê me hewl da ku em karibin rojê tê bêhtir karibin alîkariyê bi hevdû re bikin. Beşek ji siyasetê ku li ser Kurd tê meşandin ji aliyê rejîma Sûrî de piştgirtina wana Îranî dikin û her wiha miletê Kurd li hundirê Kurdistana Îranê jê têşê. Em her di nerînê me yek in bi nisbet meselê. Siyaseta di vir de jî pirseke din vir de heye mamosta Feysel. Siyaseta ku rejîma Melalî li hember Kurdan li Rojhilatê Kurdistanê disepêne û rejîma Esed li Rojavayê Kurdistanê çi cawazî navbera wan de heye? Yek in yanî yek nerîn e, yek zihnî ye, yek eqlî ye. Ji ber wilo jî em dibînin bi qasî wê na tê em têkildar bin bi hevdû re ku em karibin li hember va siyasata û vê terorîstiya ku rejîma mela di meşênê li hundirûyê Îranê li ser miletê Kurd û seranserî miletê Îranê bi qasî wê jî em li hundirûyê Sûriye wextê em ber bi rejîmek dîmoqratî didin ku dewletek muhayîd bê ne destikek bê siyasatê mela ya xeyrîwar e em di wê na de jî em nerînê me yek in. Gelek spas ji bo yê birêz Fêsel Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encûmeniya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku li gel min bû. Gelek spas. Şewitandina zevî û dexl û danê cotkarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê berdewam e û herî dawî jî îro danê sibehê agir girte gundê Girê Spî li derdora Qamişlo û nêzîkî 200 donimên welatiyên. Bi navên Çelebî û Îdrîs Xalid şewitîn û berê berê agir kete bi gundê Girbawî yê nêzîkî bajarê Qamişlo de. Her wiha li gund li gorî jêderna xwecihî îro demjimêr duwazdehê nîvroyê agir girte dexl û danê cotkarên Kurd li gundê Rimêla Şêx û Şebek û Ebirê nêzîkî bajarokê 40 Axa li devera Alyan û zêdetir ji 1000 donim zevî şewitîne û hîn şewat nehatiye kontrolkirin. Herî li gorî jêderna taybet agir ji gundê Ebirê ji piştî nîvroyê ve girte zeviyan li gondên Ela Qosê û Xerbê Cihûa û Dêrna Axê û Nebî Sadî û Mûsa Gewra û Sêgirka Dir'o li gundê Xerbê Cihûa û hin gundên din malên gund di nava zeviyan de û hatine şewitandin û metirsiyeka mezin li ser welatiyan heye û hewlên vemirandina agir ji aliyê gondiyan ve tê kirin lê agir hîn berdewam e û nehatiye kontrolkirin jî. Di berdewamiya şewata dexlûdanê cotkarên Kurd li seranserê Rojavayê Kurdistanê îro bi sedan hektarên zeviyên genim û ce li gundewarê Kobanê hatine şewitandin. Jêderna xwecihî ji nava bajarê Kobanê ji erkê re ragihandin ku duh yekşemê agir bi zeviyên genim û ceh yên cotkarên Kurd li her du gundên Cîlik û Rovî li rojhilatê başûrê Kobanê ket û rûberekî berfireh hate şewitandin. Her li gorî heman jêderan dane xuyakirin ku di encama wî agirî de bêhtirî 50 hektarên zeviyên genim şewitîne. Her îro li Rojavayê Kurdistanê agir bi dexl û danê jimareyek gundên derdora Qamişlo ket. Vîdeoyên taybet gihiştine destê erkê û tê de agir bi dexl û danê gundên Mela Sibat û Demxiye, Girbawî û Til Faris ketiye û bo dema bêhtir ji pênc demjimêran berdewam kiriye bê ku were kontrolkirin. Li gorî zanyariyên taybet yên ku bi destê erkê gihiştine di encama şewatê de bi hezaran hektarên genim û ca hatine şewitandin û Ev vîdeoyên ku niha li ser ekranê erkê têne xuyakirin, vîdeoyên taybet in ku gihiştine destê erkê ji wan gundê ku îro dexil û danên wan agir pê ketiye û heta weke niha jî beriya nîv devjimêrê agir hîna berdewam bû li wê deverê. Agir gihiştiye nêzîkî balafirxaneya navdewletî ya bajarê Qamişlo jî û Ji ber vê çendê balafirên şer yên rejêma Esed rabûne da ku agir bişewitên pişt agir vemirênin piştî ku gihiştiye nêzîkî balafirxaneya navdewletî ya Qamişlo. Ev vîdeoya ku niha dibînin nêzîkî balafirxaneya navdewletî ya Qamişlo ye. Agir nêzîkî malan bûye û egereke gelekî mezin jî heye ku agir bi malan jî ketibê. Lê hîna zanyariyên piştrastkirî negihiştine destê arkê de ku em belav bikin. Ev agirê dubare bêjim ku hûn niha dibînin nêzîkî metarê Qamişlo, balafirxaneya navdewletî ya Qamişlo ye. Ku nêzîkî malan jî bo ku ku di vîdeoyê re xuya dike mal gelekî ango agir gelekî nêzîk bûye ji malan û metirsiyeka mezin li ser canê welatiyên Kurd jî li Rojavayê Kurdistanê li wê deverê dirust bûye û li gorî zanyariyên taybetî ku gihiştine destê ARKê balafirên rijêma Esed rabûne da ku hewl bidin agir vemirin ew jî piştî ku agir nêzîkî balafirxaneya navdewletî ya bajarê Qamişlo bûye. Belê temeşvanê je ev niha vîdeo ku hûn dibînin girê ku bi gundên Mala Subat û Demxiye û Girbawî ketine ji ber ku îro ji demjimêr 11 nîvroyê ve agir pê ketiye û heta ku. Berê bulten jî dest pê bike hîna agir berdewam bû nehatibû vemirandin. Tevaya zeviyên çandiniyê yên wan her wan gundan, gundên Mela Subat, Girbawî, Til Faris û Demxiya, Demxiya Biçûk û Demxiya Mezin jî ketiye. Li gorî zanyariyên taybet yê gihiştine destê ARK'ê di encama şewata îro de ya li her sê gunda ku berdewam bû berê xwe daye aliyê balafirxaneya navdewletî ya Qamişlo bi hezaran donim nehatiye xuyakirin çend donim in lê bêhtir ji hezaran weke ku zanyarî gihiştine destê me bûne 1000 hektar jî ji doniman derbas kirin hatine şewitandin agir jî hîne nehatiye vemirandin û nehatiye kontrolkirin. Bi tenê rejêma Esed seyrî wî agirî dike bê ku îtfaiyan, agirvemirêneran bişêne wan navçeyan. Lê tişta herî seyr ev dûkelê ku gelek reş ji wan dexlûdan ku yê têne şewitandin bilind dibe. Rejêma Esed û ne PYD jî îtfaiyan neşêne cihên mebest de ku agir vemirênin. Bi tenê dema ku nêzîkî balafirxaneya Qamişlo bû, Rejêma Esed hewla vemirandina agir da ew jî piştî ku bi hezaran hektar ango çuwalên dexl û dan yên Rojavayê Kurdistanê li gundewarê Qamişlo hatine şewitandin û bi taybetî li gundên navê gunda Mala Subat, Demxiye, Girbawî, Til Faris, Şewitandina zeviyên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê weke ku me got berdewam e. Ji dema ku çinîna genim dest pê kiriye û heta weke îro berdewam e. Her yek ji rejêma Esed û PYD'ê ragihandin û tekez kirin ku ew cotkarên ku zeviya wan hatine şewitandin qerebû nakin. Li pêş çavên hemûyan jêdera dabara jiyana cotkarên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê têne şewitandin, tu aliyek jî liv û tevgerê nake. Ev dîmenên metirsîdar ne yên topbaran û bombebaranê ne, lê yên kiryarê kîndarekî hêrsa xwe di serê milkên Kurdan de dike der. Roj bi roj rêjeya şewitandina zeviyan bilindtir dibe, bê ku rêveberiya PYD'ê ku xwe wekû desthilatdar dide nasîn, tu hewleke berçav bigire. Lê berovajî wê yekê berpirsên peywendîdar dana qerebûyê ji zerarmendan re red dikin, bi bihaneya ku ew ne dewlet in. Di heman demê de rejîma Esed jî dana qerebûyê ji cotkaran re red kir. Bi tenê hêsirên çavên cotkarên Kurd li ser şûnmayên zeviyên xwe têne xwar. Ya herî balkêş ku bi tenê zeviyên Kurdan têne şewitandin. Di dema şewatê de yek tîmên agirvemrandinê nayên dîtin. Ji bilî li hin cihan bi hebûneke şermûk têne tomarkirin. Piraniya şewatê ji aliyê şêniyên gundan têne vemrandin ku ta niha hejmarek welatî bûne qurbaniya hewla vemrandina şewata zeviyên xwe û jiyana xwe ji dest dane û hejmarek din jî birîndar bûne. Ev otombêla agirvemrandinê ye. Ya heman rêveberiya ku dibêje ew nikare cotkaran qerebû bike û xemsarî û bêdengî daniye ber çavê xwe. Bi tenê daxwaz û hêviyên welatiyên Rojavayê Kurdistanê ew e ku wekû çawa li ser jihevxistina miletê li dor dirêjtirîn ala Kurdistanê kom bûbûn rişt bûn, li ser agirvemrandina zeviyên Kurdan jî ku êdî bûye diyarde rişt bin. Ne bi tenê rêveberiya PYD'ê tu hewlan nake lê hawara xwe jî nagihîne welatan. Nexasim Herêma Kurdistanê ku li ser zarê Şewket Berbuharê berpirsê Dergehê Fîşabîr, amadekariya herêmê ji pêşkêşkirina alîkariyan ji vemrandina şewatan re daxuyakirin. Herwiha tîmên Kumsipî amadekariyên xwe ji vemrandinê re eşkere kirin lê PYD'ê bersiv neda. Li gor çalakvanan dibêjin, gelo çima PD ji welatên Emerîkî û Ewropî ku nûneretiya xwe li wan deran vekiriye alîkariyan naxwaze, da ku cotkar werin qerebûkirin û sînorek were dayîn. Herwiha heman çalakvan serbar dikin. ku eger daiş li paş van kiryaran be, çima terorîstên wan her dem û demekê de serbest berdidin, di heman demê de şerê DAIŞ'ê dikin. Lê li hember serbestberdana terorîstên DAIŞ'ê bi helmeteke revandina ciwanên Kurd radibin. Li seranserî Rojavayê Kurdistanê siyaseta qirkirin û tunekirina Kurdan ji Efrînê bigire ta bi Dêrikê tê meşandin. Li Efrînê dar, daristan, çiya û siruşta wê û li Kobanê û Cizîrê zevî bi pîlaneke pilankirî têne şewtandin. Ne rêxistinên jîngeh yên xwecihî û cîhanî ne jî rêxistina FAO û aliyên peywendîdar gavekê davêjin. Bi tenê bêdengî, xemsarî, neguhdan û negirîngîpêdan mîrê helwêstan e û ziyana herî mezin para Kurdan e. Bele temaşevanê ja her niha bi lez gihiştiye destê me nûçeka ew jî derbarê şewata dexlûdanê cotkan Rojavayê Kurdistanê. Tevaya zeviyên ku dikevine navbera gundên Tilzîwan, Omerîk û gundê Şorkê de jî ku bi deh kîlometran ji bajarê Qamişlo dûr in, tevaya wan dexlûdan erdên çandiniyê, zeviyên çandiniyê hatine şewitandin û agir pê ketiye û ziyaneke mezin jî gihiştiye van zeviyên çandiniyê ku navbera her sê gundan de gundê Til Zîwan, Omerîk û gundê Şorkê jî ku her sê gund nêzîkî 10 kîlometr ji bajarê Qamişlo dûr in. Gund gund pisa ser me mêhvan mêhvanê xwe dîna. Bale temaşevanê ca ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser şewata ku bi dexlûdanê cotkarên Rojavayê Kurdistanê ketiye niha dirêya Skype ve anku dirêya WhatsApp ve Şivan Brahîm nivîskar li gel min e. Birêz Şivan dem baş. Ev Dem baş e. Şepêl ango diyarde her çi nav lê tê kirin wêrankarî, karesat ya ku bi ser zeviyên Rojavayê Kurdistanê de bi taybetî cotkarên Kurd de hatiye bi vî awayî ku neçaverêkirî çû ate jê re ango çi şirove jê re tê kirin bê ku were kontrolkirin agirê herî kêm bo dema pênc, şeş heta deh demjimêran berdewam dike. Belê dem baş em bikarin bêjin sersaxî ji hemî cotkar û xwedîdanê zatin ku şewitîn di van sê çar heftiyên borî. Bi rastî bi nerîna min wek diyar dibe car cara tê eşkerekirin ser ragihandinê ku dema were dema ka ragihandina rêveberiyeke hevbeş di navbera hemî aliyên siyasî û pêkhatiyên Kurdistana Sûriye. Lewra ez guman dikim destên li ber vî agirî hene da ku heger ew rêveberiya hevbeş were ragihandin li ser asta xirakirin û wêrankirinê evî welatî wergirê. Yanî diyar e aliyên hene ne dilxwaz in ne ne muhibbînê ku bibînin Kurd û pêkhatiyên herêmê bi hev re rêxistinek ango rêveberiyekê bi hev re li dar xin. Lewra Ev şewata wisa bi dijminatî, bi heqd û bi kîn û bi zikreşî ku bi sedên hezaran donima hatine şewtandin, ne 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 mesele ne ne mijara Baş e birêz Şivan, pirsek di vir de heye. Eger bi tenê behsa rêveberiyeke hevbeş hatiye kirin, tevaya rizq û qûtê cotkan Rojavayê Kurdistanê hate şewtandin û birîn. Eger hat û ew rêveberî pêngavan berev pêş bibe bavêje, li gorî gotina te wê çi çêbê? Ewaya dimêne li ser asta ka çendîn hêzên navdewletî piştevaniya we dikin û karin aramiyê û kontrolkirina qadeyên û dordorî Kurdistana Sûriyê bikin û heya çi rast heta çi radayî wê karibê hêzên ewlekarî karibin kontrol bikin heta çi radayî wê karibin bi hev re artêşeke hevbeş were lidarxistin YPK û Pêşmerge bi hev re dibin yek navî dibin yek rêveberiyê dibin yek Sloganê de karibin berevaniya Kurdistana Sûriya bikin. Bê guman ev e isbat bê ku aliyekî tenê hîç nikare berevaniya Kurdistana Sûrî bike. Baş e, baş e, birêz, birêz Îbrahîm, pirsa herî girîng di vir de, eger pê dikeve, kî ji aliyekî ve tê şewitandin, ew pirsa ne girîng e di vir de, ya herî girîng ku cotkar ji tevaya aliyan dixwaze. Rizqê wê, qûtê wê newê şewitandin. Çareseriyek jê re were dîtin. Ji ber çi ew agir nayêne vemirandin, ji ber çi îtfaî heta ku niha ku roja çinînê dest pê kiriye îtfaî nehatine dabînkirin. Temam. Ev ya pirsek gelek giring e. Ser gelek babeta, ser gelek beşa em karin berseva wê bidin. Ê cotkar ne daxuyanî, ne gotin, ne dilêşa heyek aliyên siyasî jê re ne giring e. Ê cotkar bi tenê evro mijûl dibe çawa were qerevokirin, çawa tawîdek jê re çêbe ji ber zevîn, ji ber erdê wî, ji ber zadê wî ku şewitî. Yanî heya çend mehindê hemî aliyên siyasî Bêjin wela eva ya êşeke derdeke hîç kesî re ne giring e bi tenê giring e çawa pareyên wan wa vekirin eva ya yek. Di do mesela agir yanî eşkere ye ku diyar e ku miletê kurd û û hemî kesên ku dixwest beşdar bin şirîk bin ku wî agirî vemrê lê mesela ew agir aliyekî wisa berfereh pê dikeve îtfaî zû zû nagihê we xwe diyar e ku hejmara îtfaîye jî hindik e kêm e li Kurdistana Sûrî. Em bêjin li parêzera Hesekê gelek kêm e, textiye nake, nikare wê wî agirî kontrol bike. Lewra pêwîst e ev rêveberî alîkariyê ji her kesî bixwaze, ji Tirkiyê bixwaze, ji rejîmê bixwaze, ji Herêma Kurdistanê bi taybet bixwaze, ji hemî aliyên ku karibin ew xwedîtanê kumên spî ku gotin em dixwazin werin alîkariyê we bikin xwebexş. Pêwîst e her aliyekî siyasî, aliyekî navdewletî, aliyekî herêmî bi sînordaşên Herêma Kurdistana Sûrî bê pêwîst e doza alîkariyê ji we ya bibe. Evro ne gelek giring e kî û kî lev in, çê nakokî, çê dijminatî di nav kî de hebe, a giring ew e ev cotkar in ha. Ev ê a gerek e were kontrolkirin, zadên wî were parastin. Pêwîst e were eşkerekirin. Heger bi tawîzek çênebe, heger piştevaniya wî felahî, wî cotkarî nebe, dema were mişkile, piskirêk û derd û kul û êş in û azarên herêma kurdî bi têhta xwe meztir be ji çîroka şewata zadên xelkê. Siba ev ê dibêje. Derencam wê çi bin birêz Şivan? Pirsa sereke di vir de derencamên şewata Reziq bi tevayî. Baş. Wê çi bin li ser Rojavaya Kurdistanê weke doz, weke netew, weke her warekî ku netewê ve girêdayî bê? Li ser asta dan û standina rojana eweya sê pirsgirêkên kûr ku bandora xwe yê nerênî û xirab li ser tevayiya Herêma Kurdistana Sûrî ne bes bi Kurdan çimkî bazara bazara Qamişlo, bazara Kurdistana Sûrî hemî têkilî ser encamê wî mûsimî wî zadê tenê. A ewil dibêjin em li xîzayê yanî aniha dema werê heger genim û ard û ardûn û xemîrê tune bê firnên Herêma Kurdistana Sûrî wê bê nan bimênin. Rejîma Sûrî ku bixwaze ard neşêne Kurdistana Sûrî em ê bê bê ard bimênin. Rêveberî û Tirkî dijminatî heye. Rêveberî û herêmê dijminatî ew rêveberî dijminatîkê bi herêmê re dixulqênê. Ard ne wê herêma Kurdistana Sûrî dema birê miletê Kurd û hemî pêkhatên Kurdistana Sûrî wê bê nan bimênin. Xwaringeh bê nan bimênin. Ez her her deverekî ku ard ji war lazimî wê wê bikeve wê Weke doz, weke doza Kurdî birêz Şivan, wekû qadiya Kurdî çima tirsî wê çi bin ango derencam wê li ser çi bin? Ez ê Ez ez ser têm bes du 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 xalên sereke berê we hene ez ê werim ser doza kurdî jî. Belê. A di duwa dibêjin el emn el emn el mujtemei yanî anha ez xwe hîç guman nakeve dilê min de li aliyê asta welatparêziya miletê kurd, welatparêziya ciwana lê ew nifşê nû bi taybet ê murahiq ger pareyên wî nebin, ger pêdiviyên wî cîbicî nebin, ger kesek tune bê jê re cîbicî bike pêdiviyên wî rojane û heyvane, Ew kes metirsî heye ku hineke xirab destê xwe bidinê de û ew kes bi wan herê. Asiye dibêjinê serwel heywanî ye û emnil heywanî ev zadên ku hate şewtandin xwarina wa peza, xwarina wî dewarî namêne, bandora xwe li ser firotina şîr û penîr û û mast û goştên wa jî dimêne. Yanî ev ya hemî di nav hev de mecaet tê xulqandin di dema wer de. Ev yek. Di do ser asta Pirsa netewî ser asta hebûna kurdî helbet wê mijara koçberiyê berferahtir bê, mijara guhertina demografî berferahtir bê, mijara ku kesên zemînên wan nehat şewtandin ew ê karibin bazara Qamişlo kontrol bikin. Ser asta valakirina Herêma Kurdistana Sûrî, ser asta ku ciwanên kurd êdî nikarin herin Şama û Heleba û Latqiyê xwendina xwe yî balayî xwendina xwe yê zankoyê timam bikin. Li ser asta nexweşiyê dîsa miletê kurd, Ew kes bi sedê bi hezara li hêviya encamê vî mûsimî mabûn ku her li ser bizîşkên Şamê û Latqiyên ku Helebê ji bo nexweşiyên xwe cîbicî bikin. Ev ya hemî ev ya hemî metirsîkê ser pirsa netewî dike. Bi taybet. Mîna koçberiyê ji xwe berê Kurd nemane kêm bûne. Heger tawîdek çênebe hemî alî berpirsyar in, hemî alî berpirsyar in ber mesela tawîdê. Heger tawîdek ji wan Kurdan re çênebe Herêma Kurdistana Iraqê jî dikeve bin bandora zêdebûna hejmara koçberiyên Kurdistana Sûrî ji wan re. Li wir li Kurdistana Iraqê hejmara awan koçbera zêde dibe û li Kurdistana Sûrî vala dibe û metirsîk heye ku kesine dî bikevine şûna wan de û ji xwe em bêjin kesên koçber ê ku Şamê ji Helebê ji Idlib, Humsê hatine niştecî bûne li Kurdistana Sûrî zaten ew kes bila esas têkiliyê wa û û meîşeta wa û erzaqên wa ne li ser mûsiman e. Birê meûnat ji wer tên, erzaq ji wer tên, alîkarî ji wer tên. Tenê ev zemî ev zadên ku hatine şewitandin û ji hemî coreyên genim, ca, kemûn serê sedî heya îro serê sedî not heya not û pênca ji sedî Kurd in. Yanî bi wateya dema werê mecaa herî mezin ser serê Kurda tenê ne bêtir bêtirê xwe serê serê Kurda tenê bêtir ji van pêkhatiyên tî. Baş e birêz Şivan pirseke din di vir de heye. Dema ku ev hemû ziyan bi cotkarên Rojavayê Kurdistanê gihişt niha dozê dêne alîkî. Ne rejêma Esed û ne PYD amade ne wa qerebû bikin wa tawîd bikin. Gelo çi wate jê re tê kirin em karin bijin pîlaneke darêştiye ya ku rêkeftin berî niha li ser hatiye kirin? Baş e, ez dixwazim vê jî bêjim. Li cem rejîma Sûrî ev mesela şewatê gor ew dibêjin, ne ez dibêjim, gor ew dibêjin, dibê nayê nakeve di nav çarçoveya qerebokirina kesên cotkar. Yanî ev gotin li herêma Kurdî jî gotin û li Swêda jî gotin. Yanî gor rejîma Sûrî dibêje bi tenê cefaf, baran newê an gozat xerabê ew tawîz jê derdikeve. Mesela şewatê li gel rejîma Sûrî dibêje şewat ya ema hineka şewtandiye ema xwedanê wî zadî giringbûn nedaye karê xwe. Ev ew dibêjin. Yanî bi wateyê dişe ez bêjim rejîma Sûrî li her deverî ev gotin gotiye ne bes li herêma Kurdî. A di duwa peyeda ango rêveberiya xweser nabe were bêje ez ne dewlet im û ez ne rêveberî me û ez ne sultanet ez ne desthîlatdar im. Ev tawîd çênebe miletê Kurd ê koçber bê, feqîr bê, rezîl bê û gelek êş û dertên civakî wê derkevin. Rêveberî eger xwemeyzênê xwediyê vî welatî jê tê xwestin tawîd bike. Lê ez dixwazim vê jî bêjim, enekese jî li ber de mesûl e. Enekese jî enekese endamê koalîsyona ye, endamê dan û standinên bi opozisyona Sûrî re, bi Siûdiyê re, bi Ewropîya re heye. Enekese gereke karekî bike, bi taybet pedekese ku xwe dibîne xwedîdanê vî welatayî, xwedîdanê projeya netewî, te'da mezin, zirara mezin digihîştê pedekesê û enekesê ger koçberîk çêbe, ger mesela netewî pişkê netîc ji endam ji sedema tinebûna miletê Kurd li Kurdistana Sûrî, ew gereke li hemî deriya bixê. Nabe bêje ez nikarim. Baş e birêz Şivan bi nerîna te dema ku PYD dema niha de dibêje Ez ne dewlet im, ez nikarim kesî qerebû bikim bi nerîna te. Behane ango bersiveke cihê baweriyê, cihê yanî ew ê beramberî tê pê razî bî ku tu vê demê tu niha her bijî ku gelek barê din ve ji dewletê jî bihûrandiye ku ne bes dewlet bike weke wa dike we ji dewleta jî bihûrandiye. Aliyê leşkerkirinê de têkdana sîstema xwendinê gelek barên din werdigirê. Di vir de dewlet e ji ber çi di qerebûkirinê de ne dewlet e? Ji xwe ev heye pirsek êşek jê tê xulqandin. Yanî yanî rêveberiyek li xwe nemêzenê rêveberî pirsgirêkek mezin e gelekî. Li xwe nemêzenê xwediyê vî welatî piştî ev qas şehîd û ev qas xwîn û ev qas tedhiyat û ev qas kesên ku birîndar bûn û qetlên ji laşê wan bûne dibire tu werê bêjê wela ez ez nikarim wa tawîd bikim qerebû bikim ev heye nabe ev gotin tu kes qebûl nake. Lewra ez dixwa lewra ez vê tekez dikim. Enekes evro baştirîn derfet baş zêrîntirîn furset jêr hatiye ger ji miletê Kurd re isbat bike ew xwediyê vî welatî ew xwediyê vî miletî ye. Dûvre ez dije tekez dikim heger tawîdek çênebe piraniya xelkê ji her du aliya wê nerazî be û ji her du aliya wê xwe dûrî her du aliya bixê. Rêveberî perê wê hene ev qas meabir û û bazirganî û noft û xaz hemî di stê wê de ye. Enekese li derve Xort e bi hêz e, gerek e, pêwîst e tawîdek ji xelkê re çêbê. Ango bi wê asta herî nimiz karin wa tawîd heqê mizar û semak û. Gelek spas ji bo nivîskar Şivan Brahîm ku li gel min bûyî. Gelek spas. Îro li bajarê Qamişlo teqîneke rû de birîndar û kuştî hene. Li gorî jêderine ku ji ARKê re ragihandine ji bajarê Qamişlo. Teqîneke navenda ewlehî û sîxuriya PYD li bajarê Qamişlo hejand her li gorî jêderan. Di encama wê teqînê de hejmarek birîndar û kuştî hene. Dergehê Sêmalkan got Pêşabûrê sinûrî navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê vegeriya kar û çûn û hatina welatiyan dest pê kir. Ji dereka taybet ji dergehê Pêşabûrê sinûrî navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de ragihand ku îro roja Duşemê hevdehê mehê dergehê dergeh ji bo derbasbûna welatiyan vedigerê kar piştî ku ji destpêka zivistanê ve Pir di warê çeksaziyê de bû, ji ber ziyanên ku di encama beranberîna bi hêz de gihiştibûnê de û hatibû rawestandin. Ji derê her wiha derbarê veguhastina kel û pelan û bazirganiyê serbar kir ku wê di rêya dergehê El Welîd ve ta demeke din jî bimîne ji ber ku piraniya ku pira pêşabûrê ya rêya bazirganiyê ji çeksaziyê bi dawî nehatiye lê hîn ji kar re nehatiye amadekirin û swarkirina pirê bi dawî nehatiye. Bi vê awayê em gihiştine dawiya bultenê berê bi dawî hatinê jî dubare ser nûçe. Siûd El Mala Sekreterê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriya banga vegerê li Kurdên penaberên Rojavayê Kurdistanê dike. Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriya ragihand ku hêvî heye destpêşxeriyên ne hene nêzîkbûnê navbera aliyên Kurdî de durist bike. Îro agir bi dexlûdanê çendîn gundên devera Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê ket û di encamê de bi dehan hezaar donim hatine şewitandin. Rejêma Esed û PYD helwestin û dibêjin ku ew cotkarên ku dexlûdanê wan hatine şewitandin qerebû nakin. Her şad û bextewer bin.